Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Allah de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana dîsa ji Qurana pîroz înşallah em ê çend ayetên wisa balkêş, ayetên girîng ku xîtabî ehlê îmanê dike û ji vî zemanê me re ji vê Çaxê me re zehf ayetine balkêş in, heq e ku em misliman em guh lê bidin. Ji xwe ji bo ku me dev ji wa berdaya, me guh li wa nekiriya, em misliman em ketine vî halî de gelê temaşevan e. Sûretê Maîde ayet 51. Sûretê Maîde ayet 51 gelê temaşevan e. Rabbê alemê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Gelî bawermenda. Yanî gelî vanê mu'min, bawermendê ehlê îmanê ku hûn dê baweriya me bi Allah Teala û pêxemberê Xweda û bi kîtaba Xweda û bi dînê Îslamê heye. La tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine welî. Yanî ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine mezin, ji xwe re nekine dost, sirdaş, rêveber û yûneticî. Ewliya yanî welî, yanî xweyî, yanî serok, rêveber, yûneticî, mezin. Yehûdiya û Nesara filaha yanî ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan. Ba'dhuhum ewliya'u ba'dhin, ewane bi xwe hin ji wa dost û ehbabê hev in, mezin û serokê hev in. Meza Rabbê alemê bê çawa got dibê nêzîkî zinayê nebin. La teqrebu salat nêzî la teqrebu zina innehu kana fahîşeten we saa sebîlen bê çawa dibê nêzîkî zinayê nebin, zina tiştekî fehş û çepel a, î pîs e û rêke xirab a. Eynî wilo Rebbê alemê dibê Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine welî. Welî mane çi ye? Yanî serok, mezin, dostê ku hûn samîmî hez ji wa bikin. Ew bi xwe bi xwe dost û hevalê hev in. Wemen yetewellehum minkum kî ji we wan ji xwe re bike serok û mezin û pêşîvan û rêber fe innehu minhum ew jî ji wa ye. Yanî mislimanekî ku rabe kesekî yehûdî Yan kesekî filah ji xwe re bike serok û mezin û pêşîvan û rêber, yonetîcî, dost û samîmî û sirdaş, ew jî dibê ji wan, yanî ji Îslamê derdikeve. Înnallahe la yehdîl qewme zalimîn, muheqeq Allah Teala qewmê zalim ti carî Hîdayet nake. Yanî dibê avana zalim in. Wextê ku hûn jî wa bigine serok û mezinê xwe, hûn jî dibine zalim, hûn ji rê derdikevin, hûn dibine weke wa, Xwedê Teala vanê qewmê zalim ti carî hîdayet nake. Bê çawa Rebê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Bê çawa Rebê alemê dibê xwe ji îçkiyê dûr bikin. Bê çawa dibê fal, pût, avana pîs in ji emelê şeytan in, eynî ev jî wilo ya Rebbê alemê yasax dike, qedexe dike, dibê nekin. Ya Muhammed, tu dimêzênê, fetara lezîne fî qulûbîhim merez, tu dimêzênê ê ku di dilê wan de nexweşiya munafiqtiyê heye. Îtîqada wan û bîr û baweriya wan zeîf a wek Abdulahê kurê Ubey ew jî serokekî munafiqa bû. Bi devê xwe digot ez misliman im lê belê munafiq bû ew jî yehûdî bû. Yusari'ûne fîhim dilezênin diçin wa dikine serokê xwe. Yeqûlûne halo ji xwe re hinceta xwe û uzr û mazereta xwe dibêjin. Dibê nexşa en tosîbena daîretun. Dibê em ditirsin ku bela nin bi ser me de werin. Îdî em ê çin wa ji xwe re bikine serok û mezin ji bo ku em yanî pê xwe muhafaza bikin. Îdî Xwedê Teala bersiv da got, Feasallahu en ye'tiye bil fethî, muheqeq wê Allah Teala fethê yanî alîkarî û zaferê ji pêxemberê xwe re wê bênê, wê dînê Îslamê serdestî hemû dîna bike, ew emr min indîhî, wê Xwedê Teala ji cem xwe ve yê va munafiqa wa behd kênê û rezîl û riswa bike. Feyusbîhû ala ma eserrû fî enfusîhîm nadimîn. Êdî wê li ser wî tişta ku di dilê xwe de ew şek û şibha ku di dilê xwe de veşartibûn, ew serokatî û hejêkirina ku bi kafiran re dikirin, wê êdî bi sebeb wê wê poşman bibin. Xweheke me dibêje min Pêxember aleyhî selatû weselam di xew de dîtiya û Hezretî Yûsif jî pê re bû bi min re xeber didan ma gelo mana vê xewnê çi ya? Xwe Teala bi xêr bigerêne ser xêrê be înşellah mana wê xweş e yanî mizgînî ye înşellah elemetê xêrê ye lê belê kaydî mana wê yek bi yek bêje Aydê ez ji tebîra xewna fah nakim, ez mana xewna nizanim, lê înşallah hey xweş a. Ê de ka gelê gelî mislimana di Quranê de Rebbê alemê ne heme behsa li mêj û rojiyê tenê dike. Rebbê alemê me hema behsa li mêj û rojiyê tenê dike. Ana Rebbê alemê di vê Quranê de gotiye li mêj bikin, em li mêj dikin elhamdulillah. Her çiqem heqê wê tam pêk nênî jî elhamdulillah em mêj dikin. Rebbê alemê di vê Quranê de gotiya rojî bigirin, rojî girtin li ser we ferz bûya. Em rojî digirin elhamdulillah zehfê me rojî jî digirin. Rebbê alemê di vê Quranê de gotiye xwe ji îçkiyê, qumarê xwe dûr bikin. Elhamdulillah zehfê misilmana dibê wela Heram e di dînê îslamê de dibê eraq û qumar, îçkî, faîz heram e dibê em ê xwe jê dûr bikin eynî wilo. Di vê Quranê de emir kiriye gotiya hec ferz e. Elhamdulillah mislimanên me diçine hecê jî. Diçin Rebbê alemê di vir de gotiye zekata xwe bidin elhamdulillah mislimanên me zehfê wa zekata xwe jî didin. Ya Rebbê alemê Di sûretê Maîda ayeta 51ê ava ku niha me xwendî, dibêje Ey ehlê îmanê, Yehûdiya û filaha ji xwe ne negine serok û mezin. Ka gelo em misliman, em biya vê ayetê dikin an na? Na wella ji xwe ji bo ku me biya wê nekiriya, ev ayet me şûn xwe ve Şûn guhê xwe ve me avêtiya, me guh lê nekiriya, ha loma em misliman em ê di vî halî de ne, Xwedê Teala êdî ev bela mosîbet bi ser me de tênê û em bi xwe bi xwe berdane nav hev û bela me ji ber lingê me dayê me û kafir jî museletî ser serê me kirine û her tim li welatê me herb û kuştin û ew jê xilas nabê. Me çi kir? Me dewletê Muslimana ê Rojhilata Navîn got navê wan navê Îslamê ya lê belê tî wa û heleqa wa û qanûnê Îslamê peve nîna çûn ev sed sala 150 sala qanûnê Ewropayê layîqliqa wana demokrasiya wana komunîzmiya wa sosyalîzmiya wana ilmaniya wa şiyûiya wa Çi pîsîtiyê wayê qanûnê ku çêkirina Îstanbul Sözleşme filanê bêvanê hemû qanûnê ku Ewropayê û Amerîka û filana ji me xwestin ew qanûn me anîne nav xwe de a di bi ser de jî em e di bin natoa wa de ne Me xwe kiriye bin emr û fermana wa de, em ji wa re xizmetê dikin, em ji wa re nobetê dikin û merkezê NATO'yê em di nav axa misilmanan de. Em rê ji ware divekin rehetî dî Amerîka û Avrupa û Îsraîl yê wena vê derê û êdî teyarê xwe, hewalaniyê xwe, sîlahê xwe, filanê xwe, bêvanê xwe wê xwe bar bikin ji sîlaha û êdî wê herin wê bi ser misilmanan de wê birjênin. Em di binê NATOyê de ne. Wê her carê Amerîka herê wê bi dewleteka Muslimanan re wê herbê bike û êdî wê bakê vaqa dewletê NATOyê. Hemû xulamê wê ne. Dewletê Rojhilata Navîn. Dewletê ku dibê navê me Musliman e hemî jî di binê NATOyê de ne û mecbûr e eskerê xwe bişêne arî wê. Ya me dev ji vê ayetê qera, me çû filah û Yehûdî me kirine serokê xwe, me kirine mezinê xwe. Em bê izina wan, bê NATOyê, bê Birleşmiş Milletler em nikarin tiştekî bikin. Ve yeqûlu lezîne amenû Avanê bawermend, ehlê îmanê dibêjin ji van munafiqa re, dibê, Ehaula ellezîne aqsemû billahî cehde eymanîhîm, ma ha ev in ew ê ku sûnd xwarin, sûndeke asê bi navê Allah sûnd xwarin, ku înnehum lemeakum, digo em ê bi we re ne, tevî van munafiqa bi devê xwe digo em jî misliman in û digo em jî em ê bi we re bin, wate ku hûn çûne herbê em jî em ê bi we re bin, di dîn de em jî hevalê we ne. Va ne vaye ne wilo ne. Va çi kirine? Diçin van Yehûdiya filaha ji xwe re dikine serok û mezin. Xwe Teala êdî dibêje dibê habitat a'maluhum. Dibê emelê vana şewitiya. Emelê va dişewitê fe asbehu xasirîn. Wa avana çi dibin? A di xisarê de ne. Yanî heçîka vanê kafir in emelê wa dişewitin. Emelê wana dişewitin. Belê. Ya eyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman anîna, Men yertedde minkum an dînîhî Kî ji we ji dînê xwe vegerê, kî ji we ji dînê xwe bizîvirê, Fesewfe ye'tîllahu biqewmin Piştre wê Xwe Teala qewmekî dî bênê ku ew qewm yuhîbbuhum Allah Teala jî hez wa bike we yuhîbbûnehu ew jî hez Xwedê bikin. Ezîlletin alel mu'minîn Li hember bawermenda xwe kêm dikin, xwe biçûk dikin. Lê belê e'izzetin alel kafirîn Lê belê li hember kafira a dijwar in, a hişk in, a ezîz in. Yucahidûne fî sebîlillahî û di riya Allah Teala de cîhadê dikin, we la yexafûne lewmete laîmin û ti carî ji lewmê lewmekara jî natirsin, ji lewmê lewmekara natirsin. Yanî nabê wela filan kes wê lewma li min bike, wê halo bike. Na. Zalike fazlullahî, Havana qenciya Xuda ya, yu'tîhî men yeşâ, kê bixwazê Xwe Teala didê wî, Wallahu wasi'un elîm, Xwe Teala dana wî fereh e, î camêr e û Xwedê Teala î bi her tiştî zanê. Naxwe Xwedê Teala dibê ku hûn dev ji dînê min berdin. Ez ê we bime hilakê û piştî we re ez ê qewmekî dî bênim ku Xwedê jî hez wa dike, ew jî hez Xwedê dikin û di riya Xwedê de cîhadê dikin û li hember hev, misliman li hember mislimanî xwe kêm dike, xwe bi şefqet û merhemet dike lê li hember kafirayî dijwar e, ê hişk e. Û cîhadê di riya Xwedê de dikin û ji lomê lomekara dibe ku ti carî em netirsin. Em nebê wela filan kes wê henekê xwe mekin. Naxwe vê ayeta 51 sûretê Maîde got çi? Got Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin. Nekine welî. Welî mane yanî serok, mezin, rêveber. Rêveber, yöneticî, sirdaş, dostê heqîqî, samîmî tu dostîniyê bidiyê de. Ya wa nekine serok ê nexwe me kê kine serokê xwe? Mezinê me, weliyê me kê nexwe? Gelî temaşevanan, em guhê xwe baş bidine van ayetan û qusûrê nemêzênin. Em niha li ser Facebookê jî weşana zindî çêdikin. Sayfa me ya Facebookê Mela Abdullah Kurdî Xelîl a û di TikTokê de jî em vê weşana ha zindî em çêdikin. Êdî niha hinek kamera ji me re dişên em nikarin niha kesî bênine weşana zindî. Înşallah em ê piştra weşana zindî em ê karibin hineka bênin. Erê. Ya hava li min negerin. Ez î niha di weşana zindî de me, ez nikarim cewabê bidim. Gava min telefon girt, ê zanim min got îşekî min heye. Gava min cewab neda, çima yanî ser hev ser hev. Ez digirim ew divekê, ez digirim ew dîsa li min digerê. Heyra li min negerin. Ez di weşana zindî de me. Belê gelê temaşevanan. Ê naxwe weliyê we kîn in? Weliyê we Innema weliyukum Allahu Weliyê we, mezinê we, alîkarvanê we Allah a we Resûluhu û Resûlê wî ya wellezîne amenû wanê ku îman anîna. Yanî gelî bawermenda Yehûdiya filaha nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Nekne rêveber û yonetîcî ji xwe re, nekne sirdaş ji xwe re, dostaniya samîmî nedine Yehûdiya û filaha. Me Mislimana ha niha me wilo kiriye. Me çiwa Avrupa, NATO, Birleşmiş Milletler, Yehûdî û filah me kirine serokê xwe, mezinê xwe, dostê xwe. Em qanûn û nîzamê wan, qanûnê wan têne dina xwe de û bi wa qanûna em miletê xwe yonetme dikin. Weliyê we Allah a, weliyê we Resûlê wî ya, weliyê we bawermend in. Kîjan bawermend? Ellezîne yuqîmûne selat, ewanê ku li mêja xwe heqê wê têne cih, we yûtûne zekat, wanê ku zekata xwe didin, we hum rakîûn û her tim a di rukûê de ne. Wemen yetewelle Allah we Rasûleh, Kesê ku Allah Teala û Resûlê wî ji xwe re bike welî, ji xwe re bike serok û mezin û dost û wellezîne amenû û bawermenda ji xwe re bike welî û dost, fe inne hizballahi humul galîbûn, muheqeq ew dibe ji hîzba Xwedê, ew ji partiya Allah Teala ya, Û yê hîzba Xwedê jî ew ê bi serketî bin. Mesela di dinyayê de însan du qism in, yan misliman in yan kafir in. Sê sinif nîn in. Rebbê alemê dibê huwellezî xeleqekum ew ê ku we çêkiriya femînkum mumîn we mînkum kafîr. Hinek ji we bawermend in, hinek ji we kafir in. Huwellezî xeleqekum, Ewî Xwedayê ku hûn çêkirina, mînkum kafîr we mînkum mumîn. Hin ji we kafir in, yanî kîtaba min, pêxemberê min, dînê min îslamê qebûl nakin û hinek ji we jî bawermend in, qebûl dikin. Yanî du qismê însana hene, yan musliman yan kafir. Yan mumin yan kafir. Êdî ê ku mumin bin, ehlê îmanê bin, ewane Hîzbullah in, Hîzba Xwedê yanî terefdarê Xwedê, partiya Xwedê. Û yê ku îmanê newêna we, ewane Hîzbuşşeytan in. Du hîzb hene. Hîzb mana terefdar, mana partî. Yanî Allah heye û şeytan heye. Ê ku li terefê Allah bin, ew tê gotin Hîzbullah. Ê ku li terefê şeytan bin, ew tê gotin Hîzbuşşeytan. Yanî her misilman Hîzbullah a. Em ne behsa van Hîzbullahê niha ku di dinyayê de hinek cemaet û orgut navê xwe danîne Hîzbullah, em ne behsa wa dikin. Her misilman. Yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî pêxemberê wî bênê ew musliman e, bawermend e yanî Hîzbullah e, yanî li terefê Allah e. Heger ne musliman bê, ne bawermend bê, ew ne li terefê Allah bê naxwe ew li terefê şeytan e, ew bû Hîzbuşşeytan. Em ne behsa ev partî û cemaet ne niha di dinyayê de Li va welatê me hene navê wext navê xwe wilo kirine Hîzbullah em ne behsa wa dikin. Yanî her mislimanek Hîzbullah a. Erê. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna La tettexizûllezîne ettexezû dînekum huzwen we leîben Evê ku dînê we Kirine tinazok û henek û leystok. Yanî dînê wey îslamê henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin û kirine leystok ji xwe re. Heqaretê li dînê wey îslamê, li qanûna Allah Teala dikin. Got kî nin? Minellezîne ûtil kîtaba min qeblîkum, vanê xwedî kîtab ê beriya we, yanî van fillah û yehûdiya û wel kuffar û hemû kafira weke muşrikê Mekkehê. Ha vanê wilo ji xwe re nekine ewliyaa, ji xwe re nekine serok û mezin û welî û rêzan û pêşîvan. Mezin Rebbê alemê dibê avane henekê xwe bi dînê we dikin. Henekê xwe bi dînê we dikin. Tinazê xwe bi dînê we dikin. Dînê we kirine leyîstok û henek. Hûn radibin wa dikine serokê xwe mezinê xwe hûn hej wa dikin. Hûn diçin qanûnê wa tênin yaw. Avan kafirê beriya me ê ehlul kîtab filah û yehûdî û hemû îdî kafirê dinê vanê îdî got xwe ne ti kîtaba Xwe bi kîtab mîtaba ve nagirin. Wettaqullah û teqwayiya Allah Teala bikin în kuntum mu'minîn. Heger hûn bawermend bin naxwe teqwayiya Allah Teala bikin. Ve îza nadeytum île selatî Wexta ku hûn bang li mêjê dikin, hûn azana li mêjê didin, Îttexezûha huzwen Ev çi dikin? Henekê xwe pê dikin. Henekê xwe bi azanê dikin. Ew banga pîroz, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ev azana ku rojê pênc cara azan tê dayin, ji bo li mêjê hûn bang dikin, radibin çi dikin? Henek û tinazê xwe bi azana we dikin û pê dileyîzin, Ittexezûha huzuwen we leîba. Sebeb çi? Çima van fila û yehûdiya van kafira henek û tinazê xwe bi azan û nimêjê û dînê wê îslamê dikin? Zalike bi ennehum qewmun la ye'qilûn. Ji bo ku ewana qewmine bêaqil in, bêaqil. Aqilê xwe naşixulînin. Ya Muhammed! Qul, tu bibêje, ya ehlel kîtabî, ey xwediyê kîtabo, vanê xwedî kîtab got filah û yehûdî na. Hel tenqîmûne mînna îlla en amîna û bi kîtabê ku beriya me hatiya, na na, kîtaba ku bi ser me de hatiye ku Quran e, we ma unzîle min qeblu ya ji bo çi hûn vê zulmê û neheqiyên me dikin? Van kafirê di zemanê pêxember de jî aleyhîsselatu weselam va yehûdiya û û filaha zulm, zordestî li mislimanan dikir. Gelê temaşewana. Mesela kitaba me ku Rabbê alemê ji me re şiyandiye ev Quran ne heme behsa li mêj û rojî û hec û zekatê bi tenê dike. Ha ev kîtab behsa va tişta jî dike. Me Muslimanan biya va van ayeta em nakin. Loma ne me di vî halî de ne. Heke tu Muslimanî. Heke tu dibê îman û baweriya min bi Allah Teala û bi kîtaba wî Quranê heye, dibê ku na xwe tiştê tê de, tiştê di vê Quranê de hemûa dibê ku tu çi bikê? Tu bawer bikê. Gava em dibê li mêj ferz e tu dibê temam ser çavan. Tu li mêj qebûl dikê. Ê em dibê vê jî, ev jî ayeta Allah Teala ye tu çima vê qebûl nakê? Ev ne li hesabê tê ne wilo. Yê ku yek ayeta Quranê înkar bike, bê ez ê Quranê hemûkî qebûl kim, ha vê ayetê bi tenê ez qebûl nakim, ew dîsa dibe kafir. Ew dîsa ne misliman, ew ji dîn derdikeve, dibe kafir. Cihê wî ebedî cehenemê ye. Yek hedîsa pêxember tenê tî înkar bike dibe kafir. Yek ayete bi tenê jî înkar bike ew dibe kafir. Cihê kafira jî ebedî cehennemê ye. Mezin dîsa Rabbê alemê behsa filah û Yehûdiya çi dike? Dibê çi? Behsa wa dike dibê çi? Suretê Maîda ayeta 65 Dibê welew enne ehlel kîtabî amenû Dibê heger vanê xwedî kîtab Yanî Fillah û Yehûdiya ê Tewratê û yê Încîlê heger ku îman anîbana bi Allah Teala Ev Fillah û Yehûdî îmana wa bi Allah Teala nîna. Hîdî xwe Teala bê heger govane îman bi Allah Teala nîbana. Wetteqew û teqwayî kiribana yanî dînê Allah Teala qebûl kiribana pêxemberê wî dawiyê qebûl kiribana lekefferna enhum seyyiatihim mê gunhê wa hemû efû kiribana we le edxelnahum cennatin neîm û mê wa kiribana wan bax û bexçê xwedî nîmet da. Malûma ev Yehûdî erê dibê Allah heye, baweriya we bi hebûna Allah heye, lê ev îman qebûl nabê. Çima? Ê ew Allah dibêje dibê Muhammed pêxemberê min e. Ew Allah dibêje dibê Quran kîtaba min e. Dibê Îsa pêxemberê min e, Mûsa pêxemberê min e, Dawûd, Sileyman, Şueyb. Welhasil bê çi pêxemberê ku Xwedê gotine, tu yek pêxemberî tenê jî înkar bikê, te gotina Xwedê te red kir, te înkar kir naxwe tu ji dîn derketî. Tu dibê kafir. Yaw heke baweriya te bi Xwedê heye, heger baweriya te bi Allah Teala heye, naxwe gotina wî dibê ku tu red nekê. Yaw dibê filankes pêxemberê min e. Dibê filankes pêxemberê min e dibê na wela. Dibê Muhammed pêxemberê min e dibê na wela ez bawer nakim. Êna xwe îmana te bi Allah Teala nîna. Erê. Welew ennehum aqamu Tewrat dibê heger van fila û Yehûdiya Tewrata xwe heqê wê anîbane cih wel Încîl, Încîla xwe heqê wê anîbane cih we ma unzîle îleyhim min rabbîhim û tişta ku ji cem Rabbê wa ji wa re hatiya heger heqê wê anîbane cih heqê wê çi ya? Malûma Xwedê Teala di Tewrat û Încîlê de wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu wesselam gotina. Van filah û Yehûdiya ew wesf û nîşanê Muhammed diveşartin. Nedigotin. Ji miletê xwe re eşkere nedikir. Êdî Xwedê Teala got heger hûn heqê Tewrat û Încîlê hûn bêne cih, wê di cenetine wilo de bixwin ser xwe re û di bin xwe re yanî wê têkevine ceneta de û wê ji nîmetê cenetê wê bixwin. Erê. Xwedê Teala dibê, Mînhum ummetun muqtesidetun, ji van filan û Yehûdiya hinek hene îman anîna, pê emel dikin, îman bi Muhammed aleyhisselatu vesselam anîna. Lê belê we kesîrun minhum sa'a ma ya'melûn, lê zehfê wana tişta ku dikin a pîs in. Yanî ji van filan û Yehûdiya hindik kesa di zemanê pêxember de îman anîn, bi ya Tewrata xwe û Încîla xwe kirin. Hindik kesa. Ya eyyuhel Resûl, Hey Resûlê min Muhammed aleyhissalatu vesselam, Belliğ ma unzile ileyke min Rabbike, Tişta ku ji cem Rabbê te, tişta ku ji cem Rabbê te hatî, yanî vê Quranê teblîğ bike. Belliğ, teblîğ bike. Ve în lem tef'el, heger ku tu teblîx nekî, ev tiştan ku ji cem Rabbê te hatî yanî vê Quranê heger tu teblîx nekî, tu nebêjî, naxwe fema bellexte rîsaletehu, naxwe te rîsaleta Xwedê yanî pêxembertiya Xwedê naxwe te neanî cih. Ya vê Qur'ana ku me ji te re şandî ya Muhammed divê got vê Qur'anê hemû ayetê ku me ji te re şandin tu bêjî. Ji kesî netirsî. Divê ku tu bêjî. Ne ku ayeta behsa li mêjê rojiyê tê bêjî lê ayetê din tê veşêrî. Weke Yehûdiya û Filaha hinek ayetê Încîl û Tewratê digotin lê hinek ayet diveşartin. Ayetê behsa wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam diveşartin. Ê naxwe Pêxemberê me heta ku li heyatê bû ayetê Quranê hemû bê sansor, bê embargo, bê meqes hemû eşkere dikirin. Ê niha jî alimê Îslamê warisê pêxember bin. Heger alim warisê pêxemberan e tu dibê ez warisê pêxember im. Naxwe gere tu vê ayetê di Quranê de hemûa dibê ku tu eşkere bikî. Heger tu hinek ayeta veşêrî û tu hinek ayeta bifroşê menfîeta dinyayê de naxwe hingî Tu ne alimekî warisê pêxember î. Hingî dibê Bel'em. Ew alimê ku ayetên Allah Teala hemûa eşkere neke, hina bêje hina nebêje, ew dibê Bel'em, Bel'em. Ew dibê weke wa alimê fila û Yehûdiya ku ayetê Xwedê Teala ku difiroşin. Ez ê Rabbê alemê dîsa dibê ya Muhammed ji wan re bêje Qul ya ehlel kîtabî ji wan re bêje ey xwediyê kîtab yanî ey fillah û yehûdîno lestum ala şeyin hûn ne li ser ti dînekî heq in hûn ne li ser heqiyê ne hûn ne li ser ti tiştî ne Heta tuqîmu Tewrate wel Încîle, heta hûn Tewratê û Încîlê hûn heqê wê pêk neyînin, hûn biya wê nekin, hûn ne li ser ti tiştî ne, hûn rast nekin. Tewrata xwe, Încîla xwe heta ku hûn rast nekin, hûn ê ne li ser ti tiştî ne. Van Yehûdiya û Filaha çi ji Tewrata xwe û Încîla xwe kiribû? Ew ayetê wesf û nîşanê behsa Muhammed, pêxemberê axirzeman eleyhîsselatu weselam, ew ayet hemû veşartibûn. Ji miletê xwe re eşkere nedikirin. Ji nav Tewrat û Încîlê derxistin. Wan zanîbû lê ji milet re nedigotin. Îdî Xwe Teala got heta hûn vê Tewratê û vê Încîlê heta hûn sererast nekin, hûn ne li ser tu tiştî ne, hûn ne li ser dalaletê ne. Wa ma unzile ileykum min Rabbikum, ev tişta ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye heta ku hûn rast nekin, hûn ê ne li ser ti tiştekî ne. Ve leyezîdenne kesîren minhum ma unzile ileyke min Rabbike tuğyanen ve kufra, Ya Muhammed, ev tişta ku ji cem Rabbê te ji te re tê, yanî ev Qur'ana ku ji cem Rabbê te, evan ayetê ku ji cem Rabbê te ji te re hatine, Gelekî kufra vana zêde dikin. Yanî her ayeteke Quranê gotê kufra van fila û yehûdiya kufra wa zêde dike. Her ayeteke gotê îmana mislimana îmana wa zêde dike û kufra wa tuxyaniya wa jî ya kafira jî zêde dike. Çima? Yaw her ayeteke nû gava hat misliman pê bawer dikin Pê emel dikin ava îmana wa zêde bû. Ê her ayeta ku hat ev fillah û yehûdî henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin, înkara wê dikin, redda wê dikin, henek û tinazê xwe pê dikin ava kufra wa jî pê zêde dibê. Ev Quran îmana hineka zêde dike û ev Quran kufra hineka jî zêde dike. Îmana hineka zêde dike û kufra hineka zêde dike. Ya Muhammed fela te'se alel qewmil kafirîn. Li ser qewmê kafira xemgîn û mehzûn neba. Waye te wezîfa xwe kir, te ji wan re got, yê ku hate îmanê hate îmanê, yê ku nehate îmanê, em ê li vê dinyayê jî û li axiretê jî em ê ezab bidine wan û qet bila dilê te li ser wan neyêşê. Xemgîn û mehzûn neba. Innellezîne amenû, Muheqeq yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî û kîtaba wî anîbin. Wellezîne hadû û vanê yehûdî, wessabîûn û vanê sabîî ew jî firqeke ji yehûdiya ye. Wennesara û vanê fileh ha evan yehûdî û fileh û nesara men amene billahî kî ji wana îmanê bi Allah Teala bênê. Welyewmil axirî û îmanê bi roja qiyametê ku bênin. Û amile salihan û tiştê emelê salih bikin. Emelê salih tişta ku Xwedê û Pêxember gotî bike bikin. Mesela evan fila û Yehûdiya gava îmanê bi Allah Teala bênin. Fela xofun aleyhim ti tirs li ser wan nîna wela hum yehzenûn û xemgîn jî nabin. Evan fila û Yehûdiya îmana we bi Allah Teala heye an na? Îmana we bi Allah Teala nîna. Îmana bi Allah Teala kengî çêdibe? Tişta ku Xwedê gotî hemûa Bê istisna divê ku em qebûl bikin. Tişta ku Xwedê helal kiriye em helal qebûl bikin, tişta ku Xwedê Teala heram kiriye em heram qebûl bikin. Yaw yekî ku bê min baweriya min bi Allah Teala heye lê pêxemberekî wî înkar bike bê wela ez vî pêxemberî qebûl nakim. Çi pêxember divê bila be? Bê ez Îsa pêxember qebûl nakim. Ez Muhammed pêxember qebûl dikim lê ku bê ez Îsa pêxember qebûl nakim. Ew dibe kafir. Îmana wî bi Allah nîna. Heke îmana te bi Allah hebana, ew Allah Teala dibe Îsa pêxemberê min e. Tu çima nexwe tu dibe Îsa ne pêxember e? Heke îmana te bi Allah heye, ew Allah Teala dibe Mûsa pêxemberê min e. Dibe pêxemberekî min bi navê Mûsa heye. Tu çima Mûsa qebûl nakî? Naxwe got tu Mûsa qebûl nekî, Allah dibe Mûsa pêxemberê min e, tu dibe na wele ne pêxember e. Ê naxwe tu bûyî kafir. Îmana te bi Allah nîna. Ew Allah Teala Heke îmana te pê heya ê ew Allah dibe pêxemberê min î dawiyê Muhammed a, kîtaba min e dawiyê Quran jê re hatiya, dibe ku tu vê dê bawer bikî. Wextê ku dibê na wela Allah dibe Muhammed pêxemberê min e, tu dibê na wela ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Ê naxwe ava tu bûyî kafir. Îmana te bi Allah naxwe nîna. Êdî cane hinek ê nezan cahil dibêjin. Carna Mislimanê me bi xwe yanî goya Misliman ne hê tiştek ji dînê xwe nas nekina. Yaw dibê baweriya filah û Yehûdiya jî bi Xwedê heye. Virra baweriya we bi Allah Teala nîna. Heger baweriya we bi Allah Teala hebe yê gotinê Xwedê jî dibê ku qebûl bikin. Ew Allah Teala dibêje çi? Dibê Muhammed pêxemberê min e, dibê Quran kîtaba min e. Çima vê bawer nakê? Em Misliman em baweriya xwe bi hemû kîtaba bi hemû pêxembera tênin. La nuferriqu beyne ehedin min resûlih. Em ti ferqê nakin navbera yek resûlê Xwedê de. Ê ewana ferqê têxinê de. Dibe Îsa pêxemberê me ye û Mûsa pêxember e lê Muhammed pêxember qebûl nake. Ê ava naxwe îmana we bi Allah jî nîne virra ew îmana wilo qebûl nabe. Muşrikê Mekkê jî baweriya we bi Allah Teala hebû. Muşrik vanê ne xwedî kîtab. Muşrikê Mekkê jî baweriya we bi Allah Teala hebû. Lê belê ew îman wa xilas nake. Ew îman nedihate qebûlkirin. Muşrikê Mekkê Digo ya Muhammed, Xwedê Teala digo ya Muhammed heke tu ji wa bipirsî ma kê erd û ezman çêkirina? Wê bêjin Allah çêkiriya. Mece tu ji muşrika bipirsî kê erd û ezman çêkiriya? Wê bêjin Allah çêkiriya. Kî baranê dibarênê yê bê Allah dibarênê. Kî dexl û şînayî û taam rizq didê we û şîn dikê bê Allah şîn dikê. Mesela muşrikê Mekkeyê jî vî tiştî bawer dikin. Hebûna Allah bawer dikirin lê dîsa Xwedê Teala ji wan re got muşrik, got kafir. Çima? Erê hebûna Xwedê qebûl dikin lê ji xeynî Allah hineke din dikine şirîkê Xwedê. Heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didine hineke din. Ew qanûn û nîzama çêdikin. Ê naxwe ev îman qebûl nabe. Erê. Mesela Hezretî Îsa çi gotiye? Rabbê alemê di Quranê de behsa Hezretî Îsa dike. Dibê leqed suretê Maîde ayet 72 Leqed kefere lezîne qalu innallah huvel mesîhu ibnu Meryem Awanê got dibê Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryem dibê ew jî Xuda ye ew jî Allah e Xwe Teala dibê awane bûne kafir. Malum e ev filah dibê Îsa dibê Allah e. Dibê Îsa jî Xuda ye. Hinek dibê Îsa kurê Xwedê ye. Havanê wilo Xwedê Teala dibê bûne kafir. Ve qalel Mesîh yanî Mesîh ew jî navê Îsa pêxember e. Îsa Mesîh pêxember got got ya benî Îsraîl hey zarwê Îsraîlîno. Malum e Îsa pêxember jî ji Îsraîliya re hatiye. U'budullaha îbadet ji Allah Teala re bikin. Rabbî we Rabbekum ew Allah go Rabbê min e ew Allah go Rabbê we jî ya. Yanî ey filehno min nekine Rabbê xwe ez ne Rabbê we me. Ez jî ebdê Allah im. Allah Rabbê min e jî Rabbê we jî ye hûn îbadet ji wî Allahê re bikin. Innehu muheqeq men yuşrik billahî kesê ku şirîka ji Allah re çêke feqed harramallahu aleyhil cenneh muheqeq Xwedê Teala cennetê li serê heram dike. Wa ma'wahun nar û cihê wî agir a. Mezê Îsa pêxember bi xwe dibêje û di gelek ayetê diyê Quranê de kî şirîka ji Allah re çêke Xwedê Teala cennetê li serê heram dike û cihê wî ceheneme ya. Yaw ey Îsraîlîno min nekine şirîkê Allah. Mesela van filah digo çi? Digo Îsa digo kurê Xwedê ye. Digo Îsa jî Xuda ye. Sê Xuda ye bawer dikin. Meryemê jî dikine Xuda. Îsa jî dikine Xuda û ji xwe dibê Allah jî Allah û Meryem û Îsa. Sê Allaha, sê Xuda ye bawer dikin. Û hinek ji wan Îsa dikine kurê Xwedê. Û eva we şirîk ji Allah re çêkir. Hûn îbadet ji Îsa re dikin. Îsa gotiye heyra îbadet ji Allah re bikin ew Allahê ku Rebbê min e û Rebbê we ye. Çima hûn şirîka çêdikin? Ê ku şirîka ji Allah re çêkê, Xwedê Teala emelê wî dişewitênê û cihê wî ceheneme ya û cennetê li serê heram dike. Xwedê Teala kafira nabê nabê cennetê. Wema li zalimîne min ensar û ji zalima re ti alîkarvan jî nînin. Belê. Mesela Rabbê alemê dewama ayetê dibê leqed keferellezîne qalû innallaha salisu selasetin ewanê ku dibê Allah sisêna sisiyê siyaya yanî sê îlaha çêdikin evanê wilo bûne kafir teslîs sê îlah Îsa jî dikine îlah Meryem dayika Îsa Meryemê jî dikine îlah û ji xwe dibê Allah jî sê îlaha çêdikin evanê wilo Xwedê Teala Divê bûne kafir. Wa ma min îlahin îlla îlahun wahîdun îlahekî bi tenê heye ku Allah e, la îlahe îllallah. Xwedê Teala dibê we în lem yentehû emma yeqûlûna eger dev ji va gotinê xwe bernedin ava ku sê îlaha çêdikin leyemessennellezîne keferû minhum ezabun elîm avanê ku bûne kafir wê ji teref Xwedê ve wê ezabekî bi êş wê bi ser wa de were. Tamam. Mesela Rabbê alemê dibê efela yetubun ma çima tewbe nakin îlallahi çima tewbeyî bal Xwedê ve nakin ve yestagfîrûnehu çima efwa guneyê xwe ji Xwedê naxwazin wallahu gafûrû rehîm Xwedê Teala î gafûr û rehîm e. Mel Mesîhu ibnu Meryem Mesîhê kurê Meryemê ne ti tişt e îlla resûlun Îlla ew jî resûlek e. Yaw Îsa pêxember ji resûltiyê, ji pêxembertiyê pê ve ne ti tiştî diya. Hûn wî çawa dikine şirîkê Allah? Çawa hûn wî dikine kurê Xwedê? Lem yelid we lem yûled. Allah Teala ne zarok welidandine û ne ji dê û bava hatiye welidandin. Qed xelet min qablihi r-rusul. Beriya Îsa gelek resûl derbas bûne. We ummuhu siddiqetun. Û dayika Îsa Meryem jî yeke zehf rastgo bû, ehlê îmanê û baweriyê û û rastiyê bû. Kana yakulanî taam. Îsa û dayika xwe Meryem xwarin dixwarin. Îsa û dayika xwe xwarin dixwarin, xwarin. Yanî mane vê çi ye? Bi kêrî îlehtiyê nayên. Yaw ê ku hewceyî xwarinê bê, hewceyî avê bê, bixwê, vexwê, birçî bibê, tî bibê, xewa wî werê, birçî bibê, nexweş bikevê, ê çawa bi kêrî Xudatiyê werin? Ew nabine îleh. Ya hûn Îsa dikine Xuda, Meryemê hûn dikine Xuda, hûn dikine îlah. Ya ma ne va her dua xwarin dixwar. Ma yê got hewceyî xwarinê bê, got birçî bû hewceyî xwarinê bê û tî bû hewceyî avê bibê, ma bi kêrî Xudatiyê tê. Hey ehmeq no, hey bêaqil no, hûn aqilê xwe naşixulênin. Unzur keyfe nubeyyinu lehumul ayat, Ya Muhammed mêzin em çilo ayetê xwe ji wan re şîrove dikin. Summe unzur enna yufekun, wî dî mêzinê çilo berê xwe ji ayetê me dizîvirênin. Mêzina çawa berê xwe ji ayetê me dizîvirênin. Qul ya Muhammed ji wan re bêje, Eta'budune min dûnîllahî, çawa ji xeyrî Allah hûn taat û îbadet dikin ji hineke wilo re, ma la yemlîku lekum zarren wela nef'en, nekarin zerarê bidine we û nekarin menfîetê bidine we. Yaw ê bi kêr newê ne feydekê ne zerarekê bidê mihov. Çawa hûn wî îbadet jê re dikin û wî dikine îlahê xwe? Mesela niha miletê dinyayê, dewletê dinyayê bi yek carê îbadet ji Allah re nakin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, qanûnê hinek însanê weke xwe serok û mezinê dinyayê îbadet ji wan re dikin, qanûn û nîzamê wan qebûl dikin. Yaw evan însan e, însan ne weke we ne, dixwin û divexwin, birçî dibin, tî dibin, nexweş dikevin, di xew ve diçin. Tuwaleta wa tê nikarin hakimê tuwaleta xwe bin. Xewa wa tê nikarin hakimê çavê xwe bin. Mîqropeke bi çava nayê dîtin dikeve nav xwîna wa de nikarin bi wê mîqropê yaw ê ku nikaribê wilo çawa hûn wa dikine îlahê xwe hûn qanûn û nîzamê wan layîqliqa wan demokrasiya wa komûnîzma wa sosyalîzmiya wa hûn qebûl dikin. Yê ku nekaribe feydê bidê mov, nekaribe zerarê bidê mov, hûn çawa hûn îbadet ji wan re dikin yaw? Wallahu huves-semî'ul elîm. Xwe Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Gelê temaşevanan qusurê nemezênin. Ayet hengî balkêş in, em dixwazin van ayeta bêne ser ziman. Ez zanim pirsê we jî man, me li pirsê we nemêzan. Qusurê nemêzênin gelê temaşevanan. Ka çend ayete dî jî hene em ê va ayeta jî bixwînin. Mêzen gelê temaşevanan. Dîse ya Muhammed ev tev ev ayet li ser fillah û Yehûdiyan e, li ser ehlul kîtaban e. Qul ya ehlel kîtab Bêje hey xwediyê kîtab nû la teglû fî dînîkum di dînê xwe de ji hed derbas nekin xeyrel heqî zeydeyê heqiyê derbas nebin ji heqiyê derbas nebin yanî Îsa ne zêde kêm bikin û ne zêde zêdeyê heddê wî qedir bidinê de. Va filah çi kir Îsa haşa kine Xuda kine kurê Xwedê ya hûn aşirî diçin. Wela tettebi'u ehwa'a qewmin qed zallu min qeblu û nebine pey xwesteka dilê hinek însanê ku ji rê derketina û we azallu kesîren û gelekî însan ji rê derxistina we zallu an sewa'i sebîl û ji riya rast derketina. Nedine pey wan. Ya her tiştekî heqê wî divê guhan bidinê de. Îsa ebdê Xwedê ye û pêxemberê Xwedê ye û xilas. Tiştekî dî nîne. Ebd e. Ew jî weke me ebdekî Xwedê ye û pêxemberê Xwedê ye û xilas. Ne tiştekî diyê ye. Çima hûn wî zêde zêdeyê heddê wî hûn dinê de? Weke ana ev qedeh. Ev qedeh çi ye? Hesin e. Zêdeyê heddê vê got tu bidiyê tu bê wela zêr e. Ava te zêde aşirî çi wî. Û tu bê wela naylon ke, kaxez ke. Weke va qedehê kaxezkî. Yaw te qîmetê wê, te wê ji qîmetê wê jî xist. Wê ne ji qîmetê wê wê bêxe, kêm bike û ne zêde bilind bike. Heddê vê çi ye? Ev çi ye? Hesin e. Na wele naylon e, kaxez e. Ava te wê ji qîmetê wê te kêm kir. Dibê na wele zêr e. Te dîsa te zêdeyê qîmetê wê te heddê wê dayê da. Ya û Îsa ne zêde heddê wê bidî da zêde bike û ne zêde kêm bike. Heddê wî çi ye ûlo bike. Îsa pêxember pêxemberê Allah Teala ye û ebdê Xwedê û xilas. Ne kêm bike û ne zêde bike. Ev çi ye? Ev zêr e. Na wele ne zêr e. Ev çi ye? Ev naylon e. Kaxezk e. Ê ne wilo jî ye. Ne aşirî here û ne kêm here. Ne îfrat ne tefrît. Bê çi ye ew e? Ev hesin e û xilas. Gelê temaşevana ayeteke dîsa zaf balkêş heye em ê vê jî bêjin. Vê ayetê jî em ê bêjin û bes e. Dibê lu'inellezîne keferû min benî Îsraîl. Van kafirê benî Îsraîliya laneta Xwedê li wa bariya. Lanet li wan hate kirin van kafirê Ben Îsraîlî. Ala lîsanî Dawûda we Îsa bnî Meryem, li ser zimanê Dawûd pêxember û li ser zimanê Îsayê kurê Meryemê lanet li wan bariya. Yanî Dawûd pêxember û Îsa pêxember nifir li wan kirin. Got ya Rebî laneta xwe li wan bibarîne. Xwedê jî nifirê wa bêdaiyê wa qebûl kirin. Lanet li wa bariye, lanet. Lanet çi yanî dûrbûna ji rehma Xwedê. Sebebê wê çi bû? Çima Îsa pêxember û Dawûd pêxember lanet li va Ben Îsraîliya bêdaiya lanetê li wa kirin û Xwedê jî lanet li wa baran? Zalike bîma asaw Sebebê wê ew bû ji bo ku bêemriya Xwedê kirin we kanû ye'tedûn û ji heddê xwe derbas dikirin, heddê xwe derbas dikirin. Ji sînorê Xwedê derbas dibûn, qanûnê Xwedê binpê dikirin, diperçiqandin. Ew çi bûn? Kanû la yetenahewne an munkerin, Men'a hevdû ji xirabiya nedikirin. Va Benû Îsraîliya men'a hevdû ji xirabiyê nedikirin. Yanî didîtin ku va bi xirabiyê ve meşxûl in, kesî eleqa xwe bi kesî netanî. Kesî serê xwe ji kesî netêşand. Kê heramî kiribana, kê guneh kiribana nedigoya wilo neka. Serê xwe ji hev netêşandin. Nehya munker, yanî men'a ji xirabiyê, men'a ji heramiyê nedikirin. Weke niha em jî wilo ne. Kî eraqê bixwe, kî qumarê bike, kî zinayê bike, kî rût bê, kî tazî bê, kî faîzê bike, kî nimêj bike, kî nimêj neke, em misilman qet eleqa xwe bi hevdû nayênin. Em dê ne çi jê de, me ne ti jê de, serê me jê nayê şey. Ku em cana dibêjin jî dê ma te çi jê de. Ya mesela yek nimêj nake, ez jê re dibêjim limêj bike. Vê ma te çi jê da? Ma serê te jê tê jê. Gunhê wî ji wî rê ye. Pîreka rût û taziyan dibê xwe binuxmêne dibê ma te çi jê da? Yek nimêj nake dibê nimêj bike, yek eraqê vedixwe qumarê dileyze dibê wilo neke heram a dibê ma te çi jê da? Ya çilo me ti jê da? Rabbê alemê dibê emrê marûf nehya munker. Emrê marûf, emrê bi qenciyê bikin û men'a ji xirabiyê bikin. Mezê Xwe Teala dibê ev Ben Îsraîlî men'a hevdû ji xirabiyê nedikirin, lomanê Xwe Teala lanet li wa baran ser zimanê Dawûd pêxember û ser zimanê Îsayê kurê Meryemê. Fe'elûhû lebi'se mâ kânû yef'elûn. Tişta ku kirin tiştekî pîs a. Erê. Tera kesîren minhum tu dimêzênê ya Muhammed zehfê vana zehfê va fila û yehûdiya çin çi dikin yetewellewne lezîne keferû diçin vanê kafir dikine serok û mezinê xwe lebi'se ma qeddemet lehum enfusuhum tişta ku ji xwe re ew gunehê ku pêş xistine tiştekî pîs a ku çi ya en sexîtallahu aleyhim ku Xwedê Teala ji wan xeyîdiya we fil ezabî hum xalîdûn wê heta hetayê di ezabê cehennemê de bin. Dibê welew kanû yumînûne billahî dibê heger ku îmana va fila û yehûdiya heger bi rastî jî îmana wa bi Allah Teala hebana we nebiyî îmana wa bi Muhammed hebana we ma unzîle îleyhî tişta ku ji Muhammed re hatî yanî ew Qur'ana ku ji Muhammed re hatî heger îmana wa bi vê Qur'anê hebana mettexezûhum ewliyaa nediçûn ew kafir nedikine serok û mezinê xwe. Welakinne kesîre minhum fasîqûn, lê belê zehfê wan e fasiq in, kafir in, ji rê derketî ne. Belê gelê temaşevanan ayetê wilo zehf in, ayetê wilo zehf in, lê belê besa em ê ayeta îdir vê dê bidin sekinandin. Li ser TikTokê hevalekî pirsiye dibê ma pîrek heywana bigurênin ma çêdibe yan çênabe. Çawa çênabe yaw? Yekî fillah bê yehûdî bê heywanekê bigurênê bîsmîllah bêjê em karin goştê wê bixwin helal a. Îdî pîreka misliman bigurênê çawa nayê xwarin yaw. Yanî însanekî çi zilam çi pîrek fillah bê yehûdî bê xwedî kîtab xwedî kîtab bê heywanekê bigurênê û navê Allah li ser bêjê bê bîsmîllah goştê wê tê xwarin. Ê pîreka misliman jî 100 zilam li wê dê rûniştî bê, bila 100 zilam li wê dê bê û ew pîrekarê heywanekê bigurênê, goştê wê karê yanî miho bi xwe helal a. Pîrek karê heywana bigurênê. Negot bê wala ku zilam li wir bin. Nikarê bigurênê tiştekî wilo nîne ya. Ew xelkê ji xwe re gotiye, Îslamê wilo negotiye. Belê hevalê ezîz gotiye selam aleykum aleykum selam wextê ku jin û mêr hevdu berdidin çima zêr ji pîrekê re pere hene çima ji mêr re nînin ê Rebê alemê wilo gotiye gava zilam bizewicê zilam mecbûr e perekî yanî menfîetekê tiştekî mehrê di ber mehreyê de tiştekî bide jinikê. Û ji xeynî wê, piştî ku zewicî, xwedîkirina jinikê û zarokan jî dîsa stûyê mêr de ye. Mêr, mêrê mecbûr e jina xwe xwedî ke. Zê jina wî çiqa zengîn jî bê, dîsa zilam mecbûr e mesrefê lê bike. Jin ne mecbûr e ji perê xwe, ji malê xwe, li xwe jî û li zarokê xwe û li mêrê xwe ne mecbûr e mesref bike. Zêrê wê, perê wê çiqa zehf jî bin, pîreke zengîn jî bê, xwedîkirina mesrefa vê pîrekê stû mêrê wê de ye. Gava zewicî pîrek karê dawa bê hilqas pera zêr filan bêhvan bide min. Aha ji xwe bi heqê wê ye. Gava piştî ku nîkah kirin welew dest nedabî de jî nîkah kir lê hê dest nedayê de û bi ez ê vê jinê berdim. Nîvê wa zêr a, nîvê wa pera jinikê re ne, nîvî ji mêrê wê re ne. Lê heger êdî me bûk bire zavêra û êdî temasa cinsî, têkiliya cinsî, eleqa cinsî navbera jin û mêr de çêbû û bê ez ê jina xwe berdim bê sûc û sebeb. Mêrik got ez ê vê jinê berdim, jina xwe berda, ew zêr bi timamî ew zêr ji jinikê re dikevin. Ew zêr dîsa heqê jinikê ne. Lê ku jin îleh dawa berdanê bike, jin bê heyra min berda. Mêrik naxwaze wê berdê, jin dawa berdanê dike. Êdî hingî mêr karê bazarekê pê re bike. Ê bê dena ku helqas pera ji min re bêne wekî ku tu berdana xwe dixwazê. Dena ku helqas pera ji min re bêne ez ê te berdim. Helqas pera ji min re bêne ez ji ez ê te berdim. Êdî pîrek wê wa perê got xwe heke bira pîrek dawa berdana bixwazê werê berdan ê ew perê got zilam jê xwezim ez 50 milyarî 100 milyarî ji min re bêna ez ê te berdim. Karê vê bazarê pê re bikê. Lê wextê got mêrik ji ber xwe wê berdê ew zêrê pîrekê hemû ji pîrekê re ne. Belê gelê temaşevanan. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin mala we tev dava Xwedê xêra û qebûl kê Xwedê ji we razî bê.